Birokê me ê li me sêr dikin jî li Şerqul Ewsat, li Ewropa, li Keneda, li her ciyekî. Em giyo dikin nov destî te ya Rab em mê dikin noko di vê wextê de ya Rab. Şîfeet ji eşxosê mihtoc şîfe in. Xelosbûyîn ji eşxosê mihtoc xelos bibin û rêkê te nos kin. Em mê dikin ne wekî em otina em kê herin ji vê ciyê em kê ji vê ciyê herin bi quwetê ruhî te pîroz ya Rab. Em civînê dikin nov destî te em miletî xwe dikin nov destî te. Em dibên merhelok ecar ya Rab merhelok ni ji heyetê her yekî re bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz. Şabî Xwedê dibê Emîn emîn emîn. Kerem kin. Sualek ew sê çor sual anakî bi hevdi re em ji xwe pirs kin. Ano her keseke ji me ji xwe pirs kin. Di merhele heyatê te de pir eşxas hebîn tu vê re rû dinişt, te dilî xwe jê re vedikir. Okey? Eşxas in hebîn di heyatê te de te dilî xwe tu çûçik bî tu vê re rû dinişt, tu diçûyî gund tu zanê tu ke herê ka. Tu çûyî Heleb, tu zanî tu kê herê ku. Tu çûyî Kobanê, tu dixorî diçûyî xelkê ku tu hinda bikiro tu li cîkî didî. Tê bîrê me em çûyîn doxê gundî xwe, me birokî xwe re Antonî re digot, min digot a em li vir dilîstin, a em li vi derê çûyîn ser vê dorê, a em diçûyîn ser vê, me gî hewl dida xêre bes ez çûyîm min kesik nedî ji hevalo. Ê em vê re dilîstin, ê me hevdi didî. We îşte heba tu bi kê re rûdinişt? Ez kê te bi ku gînim xêr e. Eşxasin hebîn yimkin di lehzokê de gi tişt hêştin û çûn. Hinek mirin hinek sêfirîn. Eşxasin hebîn te dilî xwe jê re vedikirin. Te çi bikiro te ji dêk bavkê xwe re hewl nedida te ji wan re hewl dida. Ez xwestin di heyatê te de hebîn benê tê bîrê me heta noko yekcar û ekîd noko Hemûdê Gulê jî wan e. Her kesek e. Mesela dixê çîçek te ji min re anî û li vi derê te ji min re anî. Te li vi derê anokî te ji min re qelb hub çêkir. Te li vi derê Sîlva heta noko tînê bîrê min dibê te li vi derê gustîr konî. Te ji vê mehelê te çûyî tiştik kirî. Hemûdê dibe Allah ysamho. Qesîs. Ku dere Hemûdê me bi te re got tu kûr e te gulê nediye. O yekcar em digînin o dibe o qesîs o li vi derê te bi min re got te gulê nediye. Heta noko kê li vi derê mucesemkî çêke. Fe tiştin heye tê bîrê te û dibe zikra û dere. Tiştin din mewaqifin hene te re derbas dibin. Mewqifin hene derbas dibin loko we çi mewdû vekir xelas dû îctîmaê Fatma elema tu kê tehqîqê vekê vê re li ku derê bî min dî tî vê re xelas lê wek îhrac mekin okê li vir em kenîn li vi derê ez qeherîm li vi derê ez rehet bîm li vi derê yani zikrayetin hene zikrayetin hene û sedematin hene tiştî şabînek û tiştî Tiştî rind û tiştî xerob. Bes tiştin heye dibê kêrtik. Rûê hir û sual. Ti bi kê re rû dinê? Elaqa şexsî ye. Îmkên pirik hene ser Facebook ew ser TikTok noko dişînin dibê tebîa ez çêkirime. Yek dibê tebîa ez çêkirime. Yek dibê tesîr bûye bi fikrê şûî, dibê Xwedê tune ye, yek dibê nizam tişt tune ye. Okey xeyo tişt tune ye, tiştî tu çê kirî, tu noko dibê tişt tune ye, ez wa çê bîm ono der bikêro ez hotêm dinê. Okey xeyo ez nê bi te re. Lî me bîjî me'ek te me'o. Okey tu weyî weyî tu çê kir, weyî tu îdare kir, weyî tu terkîb kir. Tu tu vê re dibê çi? Tu çi wext vê re rûnişt? Bîmane hir û ez û tivo Xwedî ez û tivo çêkirine. Gi Rebbil Îlah e, gi Yahwa ye, gi Allah e, gi God e, gi nizam çi ye, tu bi îngilîzî we dibê, tu bi ereb My God noko kurmancê me hegî dibê My God ecer elimîne. Anthony kurmancî ber xiçka xwe de elimîne ê me jî dibên My God. Şû dike tabê dibê My God. Noko wexto wê şîne bibe ya Xwedê. Elmuhim. Mewduê min ne li wir e, mewduê min ino ez û tu vo xilwê xwe ev kê re rûdinim, evê re dibêm çi? Gi wê xwediyî ew fikra keyê di seqafetê no ku de xeyo xwediyî kê me îstibad kê, xwediyî em kirine ebd, xwediyî me dizelînê, xwediyî me re îhane dikê, xwediyî dibê ele min ono bike û ono bike û ono bike heta ez ji te razî bibim. Dikê rojiyê bigire, dikê nizam saet çendo bixwe, saet çendo xewkê, saet çendo gi xwediyî te dizelînê tu dibê la hev çi tu li xwedê ye? Yanî fikr sê çar nû efkar hene di nav seqafetê me de. Giya tûp ke û kum ke tu çû bi Xwedê re rûdinê. Sual. Ge ez kêno ku a el vir rûniştim û yek werin em ji xwe re deng kin. Kî yê were? Tayb tiştin hene ez kê dilî xwe jê re vekim. Ez kê jê re hewil dim. Kî kê were? Kes nete. Xêr wî netin. Yek robin mubadere kin werin. Kî konê were? Le'eno tu hot û le'eno tu rind û kîbar i. Tê herê poş qêpi cizdanî min di wir de ye. Le'eno te 20 û te dengî min 20 ez kê dehe dolar bi te dim hir û xedeyî te li ser min e. Here. Yalla. Seke giyo. Ge e însan im her her rast here. Her cizdên jî veke. Binir kes memnû e kes cizdanî min veke bes tu mesmûh e le'eno te 20. Le'eno tu hot. No te nehot sifteh do. Bîmane Xwedê dixwazê me bereket kê, Xwedê dixwazê me me re rûnê, dixwazê dilî xwe vekê. Û hir û îb û dilî te de çi heye ez kê ji te re tehqîq kim le'eno ne mesele bes meddî ye. Mesele were îb û hîn û were. Yala hez ne mişkile ye milo bibe. Bîmane hir û ez ne decokê çi ew le'eno 20 le'eno hot tu bi kê re rûdinê û tu bi kê re dilî xwe vedikê. Noko gî îbû were bibe qesîs ez tiştkî naxwazim bes ji min re li mêke. Dixwaze herê cem sibê robê bi Xwedê re bi adet kê rûnê hir û çi heye hir û ez çi bikim. Hir û wê îştê eşxasin hene di kitobê pîroz de ez keno ku te bibim wir. Tu bi kê re rûdinê? Şûrek erebî heye nizanim şole ez doxri we bim wanê naka libnanî den dikin. Okey. Wanê libnanî den dikin. Tu bi min re yî Liqman? Qulî men tuaşir? Tu bi kê re rûdinê ez zanim tu bi kê re rûnîş. Tu zanê çi? Netîcê denkirinê te. Ge pit pit hebe û denkirin hebe û pir tişt hebe wer viderê no ne tiştekê te lano te nahot î bû ez çi kon mişter rûnmêkim. Emîn. Her derê wan. Kî dixwaze were cem me û kî rûnê? Were. Were were. Dîsa hat. Her yek din bibe. Lano wî tenê bîst. Here here here. Yalla. Here. Manê be'el min bi xwediyî xwe re rûnin. Em neelmîne bi xwediyî xwe re rûnin. Wê îştê em gi şexsike em neyîrin vê re rûnin. Gi însanike em neyîrin vê re rûnin. Ka em hen kitabê pîroz vekin. Her İbrahim hat ez ke Toliyê. Qeyna wekî dawetê şîndo giyo bi min de. Wenê noviyê çi ye? Dibe ez ê bi te dim tê şîndo piştî dawetê bi min de wa. Noko no. Tekwîn dew didu. Bibîsin. Tekwîn dew didu. فقال الرب لإبرام اترك أرضك وعشيرتك وبيت أبيك واذهب إلى الأرض التي أريك إياها. Paşê temam dike. Her ayetê çar dibê çi wertehele Ebram. Ebram le'no qoserî bi Xwedê re rûnişt ortix sîqa emya evê re çêbî. Sîqa çêbî. Nego ya Reb kê çû bibê malikê li min xerab bibê, ez kê vê milkî, vê mawalî, ez kê çi bikim. Îbrahîm ne roje digirt û ne diçû camîya û ne li mê dikir û ne diçû kenîso, bes Îbrahîm zanî çû dengî Xwedê bibîsto. Ê me noko sêr bînoko şekir nebirin xêr qehwê jî nobin ê em ê xwe em kê Xwedê rozî kirin bidin. Xwedê we rozî nobe, Xwedê netîcê elaqa rozî dibe. Dengkirin. Îbrahîm çû sîqet kir, Îbrahîm de di heyatê Îbrahîm çûndin hatin hebî, sîqet hebî. Li eno sîqet hebî, zanî eno Xwedê kê çû gende bereket kê, eno Xwedê we tenê nêlê. Wê îştê xok birokê me tu bi kê re rûdinê. Ederim vê kenîsê û ederim vir û ederim vir. Te herê 55 kenîso. Bes te çavê xwe vekir sibê û tu vê re rû nenişt. Te vê re de nekir. Hûn zanin ehle ehle lehezat wîndêk bovikin û we giyo îxtîbar kirî. Doxê sibê zû qîzê te ewloyî te robê û werê bibazê hemîzê te de neke o de neke kuk de neke û werê hinokî û hemîzê te de rûnê û serî xwe dînê ser pî te. Tu bi çi dihesê? Şuûrî te çi ye? Hefîdê te, ewloyî te, ew qîzê te. Şexsik sîqatê bi te bike. Êma ez dibêm vê lehzo besê min e. Ez timî bi Xwedê re we. Doxê we dike qîzê min, ewloyî min tê. Wana bidûn destî min vedike, destî min vedike, ji hevde dûr dixe. Poşê xwe dike ortê destî min. Poşê tê hemêzê min, serî xwe didîne vir. Poşê destê min digire, şûn do girê dide. Û bi min re dibê çi? Ano ji min hez ke. Hûn zanin wê lehzat nan e. Tu bi kê re rûdinê? Îbrahîm heqîqetê Xwedê zanî. Nako ê rojî ya bigirin û li me kin û nizam çi bikin û çi bikin û çi bikin û em ê pir herin pir kenîsa. Ne mesele e herin pir kenîsa. Mesele ne e herin filan derê û filan derê. No no mesele sibê tu eleqê te bi Xwedê re çû. Ez dibêm çi vêro. Ez bes gorû nişt ez sibê heta yo pit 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 niq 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 niq. Lê ez jê hez dikim ew tim rûnim ew tim bi te re rûnim. Şexsekî din Mûsa Xirûc Xirûc 33 ji xwe re gul Mûsa nin. Em ê îho şo şo herin peymanê na. Saha wî dikuxê. Okey. Ê te jî saha. Em kê rû bi saha derbas kin. Avnê pê dine. El me sêr dikin ji we re jî saha. 33 dibe 33 dew yek dibe fekana Reb yukellem Musa wechen li weceh. Kema yukellem el însan sahîbehu 33 dew yek. Dibê Xwedê bi Mûsa re den dikir, wechen lî weceh, den dikir. Ortax Mûsa diho digo ya Reb şe'b, ya Reb şe'b ono kirî, digo hele bisebir noko hele noko xeyo hele vê mişkilo dîn yolîkî hele were ez tevo den kin. Were ez te vo denkin. Gi tu temam bike tu dibînê ortax hîwar çû bî. Dibê fitilî Mûsa ba'dî çend rûa mo fitilî dî xadîmê gêndi Yeşû li wi derê ye. Di hindir yemkus yemkus fî daxil el xeyme. Dibê di hindir xeymetil îctîma do. Mûsa den dikir bi Xwedê re û Yeşû jî li wi derê bî. Were me hin kenîseyê ewzû lo de tim ez zonim qesîs ke bê çi. Ez ê ser Facebook sêr kim. Lo xeyo sibê bi wî re rû ne bi min re rû mene. Me mi ro meke adet, bes bi wî ro bi adet ke. Çar û den wîn kehin Sûriyê û em gî ke herin Kobanê û Efrîn û Qamişlo û Hesekê. Te çi xita dînoyî? Ti kê bi kê ro rûynê? Hevalê te ti hêştin û çûyn. Mesûlê te û mi vo em hêştin û çûyn. Giya em hêştin û çûyn. Ti kê bi kê ro rûynê? Ortax ti dibê di hundir dilê xwe ez sîqetê bi çavî xwe nakim. Weyî çav çêkirî ji te ro. Ti vê ro rû dinê? Sual. Lo ne yekî çav ji te re çêkirine. Dest, ling, ziman, vê zimanî te. Wey ji te hebe. Ti temam bike Mûsa dibê çi bi Xwedê re ortax hîwarek çêdibe. Mûsa bi Xwedê re dibê, Min bi te re got vê şe'bo tu rêkê ji min re hewal dê, menê te nos kin, menê rêkê te nos kin, menê novî te zanibin, erşidnî île terîqeke lîkey esluke hesebe qesdîke we ehza bîmeserretîke. Paşê temam dike, feecabehu inne hudûrî yurafiquke feurîhek. Xwedê bi Mûsa re we dibe, eya 14. Ez kê ser xilwê, dibe hudûrî min bi te re ye, matirs. Feqale Mûsa, in lem turafiqnî felen as'ada min hahuna. Got tu bi min re nemeşê, ya Rab, got tu bi min re nemeşê, ez narim. Ez elimîm noko berî vê min qisetê qesîskî 20 hot viderê Libnanê. Mu'temer çêkirin. Sibê robîn saet şeşo heta heşt nîvo. Qesîsî din sekinî û birnamê çêkirî û tenzîm kirî û vê re dibe yek, du, du, sê em kê rona bikin. Got qusîr av ke. Gulê got ne ti kê nîzamê te dînoyî ez kê bimeşim. Nîzamê Xwedê dînoyî û dibê çi ez kê bimeşim. Got vê sibê min saet şeşo dolmê dikir heta heşt û nîvo. Min şûrê Xwedê dixwend, min li mê dikir, min tesbîh dikir, ez kê bernamecê wî sekim ne bernamecê te. Qesîs ji min re hewl da dibê çi ez di hundir xwe de xê xêlê bîm ya exî dibê ez di hundir xwe de min bername çêkiriye ez kê ono bikim û hew jî tişkî din difikirê. Hir û tu bi çi difikirê? Axir car tu rûnişt nav destî wî de. Ella ekatim tengîyo yala qesîs ji me re mêke. Qîzê me nexweş e, loyî me nexweş e. Em kê lêyok bizewcînin pere tune. Nizom çi. Ji wê bes Xwedê delivery ye. Ge filon xizmetî wîn kê teslîm min kin ez ê werim. Wîn teslîm min nokin ez netêm. Ez ê kenîsê xwe bêlim werim cem we maneyê wîn filon korî. Yaxî ne we ye, ne we ye. Hudûrî Xwedê ne we ye. Xilwê Xwedê we negotî. Di mehdarî Xwedê de Xwedê nobê. Bi min û te re nobê niyo di here ono bike û nobê niyo di ono bike. Ge eye tişt ez di nav destî gêndi de rûniştim mustehîl e şûrik dervayî şûrê xwe denkê Xwedê. Xwedê multezim e û emîn e. Xilwê xwe tu bi kê re dibê? Ez çi dibîsim? Ez gul kê dikim? Qoserî yekcar e, yekcar e ez bi xwe re we dikim. Qoserî bi kûn tişt li cem min mol heye ew pir tişt hene ez kê rû bikim, sibê saet şeşe ez ê rabim, ez ê bim ev karê xwe re bibim hus hus ez noko ev karê xwe nabîsim. Ez zanim ez kê filonî bibînim û filonî bibînim û araqo bimeşînim û emn el am û nizim bes vê sibê no ya Rab ez rabîme ez bi te re bibim sebah el xêr ya Rab. Sebah el xêr. Û ez çi bikim? Ez lezox kim. Manê ez wî îhtîram kim. Ême em çi dikin? Her wiha ez kê mudîrê min mektebê, ensê min vê pîs, vê nizam çi, şixul pere nedin, maaş nedin, mielimî me nizam çi. Tu hûn zanin çi qasa tişt serî me noka ku tu bihesibîne bi qêlem wereq noka di vê lehzê de li vir e, tu bi kîjan metamê difikirê sae noka fûla ê pir noka rojiyê manê eybê rojiyê girtin e. Manê eybê em no bin em ê îvarî bibin. Ev xilwê bi efkarê xwe re dibim, ev xilwê nizam bi kê re dibim. Mûsa dibê tefaul bî bi Xwedê re û Xwedê vê re tefaul bî pê hesî got tu pîşê min de nemeşe ez norim ya Rab. Dibê tiştî te xwestî bi Mûsa re Xwedê dibê tiştî te xwestî ino ebêlim şe'b min noske okey. Îştê xotrî te ye Mûsa ez ê doyim nov şe'bî te jî. Xêr e leno Mûsa emîn bî bi Xwedê re. Mûsa emîna Rabbî. Mezmûr 63. Ev ino gî te tecîh dikim û xwe tecîh dikim ino çû em wextikê bi Xwedî xwe din. Xilwê xwe bibin. Nov destî wî dorînin. Xaliq e, gi îlah e, gi Yahwa ye, gi Rabbul Îlah e. Lano pirk tên dibe me t'ûl Allah. Êno ko ji min re yozmîş kir. Me bê Allah. Me bes Allah ye. Allah mustelehkî din e. Û hinek jî hîn lê heyrî ne bibên Yesû lê Îsa. Yani mişkilê min ne dor de. Mişkilê min î tu çê kirî xeyo î tu afirandî î tu xeliqandî î tu bi heyatê xist. Mezmûr dibê çi? Ya Xudan Dawûd we dibê. Di ortê tengosiyê xwe de. Ya Rab dibê sibê zû ero dibim rûçkî te dixwazim. Ji xwe re bixwînim Mezmûr. 63 ayet yek dibê sibê zû ero bîm erûçkî te dixwazim. Iyake atlubu bakiran. Dibê nefsê min tî û birçî cismî min birçî ye ji hudûrî te. Dibê erdî min vêyî te wek erdikî vê ov e. Erdikî vê ov e. Dawûd we dibê. Dawûd Mesîhî bî? Dawûd Mesîhî bî? Diçû kenîsê? Bes eleqê xwe çi xwe rind bî bi Xwedê re. Şem'a vê dixistin? Rojû digirtin? Corkê girt. Okey. Dibê Ya Rab erhmê te dibînim. Ez novî te bilind im. Ehmeduke ala berekatike meda heyatî. Dawûd we dibê, e'lon dikê. Dawûd, tu çû zonê ino bereket ser heyat. Doxe ez bi Xwedê re rû dinim, xêrî bereketo ez nobînim. Poşê temom dikê, giherê, dibê doxe ez xew dikim. Şeş. Ez tînim bîrê xwe. Şeş, ayet şeş. Doxe ez kê xew kim. Û doxê hîvor dibe ez bi te difikirim. Çinkê tu tenê bi min re hori dikê, li'enneke kunte ewnen lî, fe ennî fî zillî cenaheyke urennîmu mubtehîcen, te'elleqet nefsî bîke. Wîn zonin nefsiyê me bi telefînê, bi mewaqî'o, nefsiyê me yimkin bi kitobo, yimkin bi pir tişto tê girêdan. Bes Dawûd, waw! Dawûd te çû zonî? Lano eleqê me bi wî re doxri bî. Eba ez bi xilwê difikirîm. Doxê ez xew dikim ez bi te difikirim. Doxê sibê zû ez ro dibim ez bi te difikirim. Mihwer heyatê min tu ye. Dibe sibê zû min çavê xwe vekir ez novî te bilind dikim. Dibe doxê ez xew dikim min xew kirî ez bi mecdî te û bi hudûrî te û bi ezemetê te difikirim. Xweka min birokê min doxre em deng doxno. Wek he. Du îvarî tu bi çi difikirî û vê sibê tu bi çi difikirî. Seyîde to hiro em çi şîvê bikin. Qiçkê me filonî dixwin û filonî naxwin. Pota te em jê re biqewrînin. Nizanim em çi bikin. Seyîde to. Vê sibê tu robî ro nebî tu bi çi. Xwedê li ku bî? Weyî tu çê kirî mekanê wî li ku bî? Xeyo tu nehat kenîsê ne mişkile ye bes tu bi çi difikirî? Hîvorî diwû. Ax ax yak dergîstî. Bilo dergîsto mil kêlek min bo mil çavo biniriyo. Lo virro meke. Ew meselen milo nizom kî hebo sibê ero bimo min lotok ve xweribo û ez zengîn bibimo îşî min rind bibo. Em bi çi difikirin? Heyatê te mihwer heyatê te çi ye? Xilwê te wextê xwe tu bi kê re derbas dikî? Ji xwe pirs ke. Heftîjîn yek hotîca min dibe enetim cem wan. Xêr e. Li wê kenîsê 50 dolarî didin. Vir wîn tiştî nodin me. Em şûrê Xwedê didin te. Şûrê Xwedê. Îbû tenê 20 birin. Bes îbû. Noko gî îbû recim kin. Wîn gî mezûmî cem îbûn. Êliya. Êliya zonî çû dengî Xwedê bibîsê di ortê eçqa de. Ez êno ku mulaxas badim, okey? Di Axbar el Eyam de ev no giya ji te re hewl didim, ez dixwazim eleqê te rind bê bi Xwedê re ya heba. Wîn wextikê xweş bi Xwedê re derbas kin. Her keseke ji me mesûl e. Milûk ê yek. Îshah dew nehe. Dibe Êliya tehdîdo ser heyetê gende. Êliya mişkile vê ro çêbîn. Êliya yekê tehdîd kir. Jinkekê tehdîd kir. Got tu werê vir heta sibe îvarî ez kê te bikujim, ez kê te bim panodim bi kirmancî. Yanî we teqrîben bi efrînkî ez te bigirim ez zanim ez te çû bikim. Hîn Kobanê xeber pîstir in. Ez ê nizanim pergala te çi bikim. Hîn Kobanê jî we xeber o. Jinkê got ez ê bêlem mêrî min nizanim te çû bike, te hûr bike. Îzabel tehdîd çand. Yanî mişkile hebî di heyetê Îlîye de. Tu zanî dibe di ortê asîfê de, di ortê mişkilê de gitike herê bixwîne eya dew dida. Dibe piştî zilzal û piştî êr Xwedê ne di êr de bî ne di zilzalê de bê lê sewt munxafid hamisen felemma sema'a Îlîya sewt lefa wechhehu birida'ih we xereca we weqefa fî babil kehf di şiketê de xwe veşortî mehkûm e we iz bisewt îshah dewneha Milûk el ewel dewneha bravo Emîne tu bi min re ye. Dewne. Wa ez sewt munxafid. Bi ê Êliya be, Xwedê ê were û devî giyo bidirîne. Ono, ser devî giyo xe. Bi ê Êliya be, ya Rab, em mehkûm im, em mezlûm im, qediyê me heye, tehdîd ser heyetê me heye. Xwest ku Trump were sorûx ke bo vê van manê hevna xel. No, no, Xwedê ne Trump e. Di xilwê de çûçê Xwedê semih kir. Tehdîd hebe, mehkûm bû. Êliya mehkûm bû. Çû di ku de xew kir? Şiketê de. Di wê şiketê de dibe dengek hat Êliya, got derê dervo, derke dervo, tu li vir çi dikî? Tu li vir çi dikî? Me got Îbrahîm, me got Mûsa, me got Dawûd, me got Êliya. Ê toliyê ez dixwazim hûn kî poşê em kerin meqte'ek din di xilwê de çi dibe. Yesû di Încîl Mirqos de ê yek, 1:35. Yesû dibe herkişî ser çi? Ve fil yewm talî nahada bakiran qeblel fecr. Qeblel fecr ez çi dikim? Garo bîm ez Telefînê xwe ser dikim. Berî giyo noka hewa sibe me re çêbûye. Çavê me ve ehîn ono çavê me girtiye em ono dikin. Tovile hîn ne? Dibê niha de bekirin Yesû nemûzec bî û çûyî cîkî kes tine çûyî cîkî kes tine û li mê kir. Yesû wa kir manê ber min û te bielmînê. No gî dibên hev ho qesî sivê we'zo mûmil li lo no ne hemos in. Ez dixwazim tu wextikê bi xwedî tu çêkirî ro, xwedî tu çêkirî î tu terkîb kirî tu bi hev rakibandî tu vê ro rûnê û poşê tu li vir çi dikê manê çi. Wê îşte ya heba Ber ewil dim xilwê çi dike ji te re? Xilwê quwet didê te manê berî xizmet ê yekê. Xilwê çi didê te? Quwet didê te. Quwet didê te tu zonibê tikê rûyê xwe çû derbas kê. Wîn zanin pirek hene ema ewê alî de pir îhtîram dikim. Yanî seqafetê ecnebî ji alîkî de dibê bernamecê me heye. Bernamecê me her û heye em kê ono bikin xêr e dengî xwe dê bîstine yozmîş kirine îhtîram dikin mewaîdê xwe. Ême em çi dikin ê lalo de xwedê her û nebîst ê sibo. Darûrî ew em kenîsê. No no her û berî ti xizmet kê xilwê çi didê te quwet didê te manê ti xizmet kê. Ê didiyê Mûsa xwedê çi doyê selameti doyê. Do wî jî û do Îlîya jî. Di du, selam do te manê ti konibê xizmet kê. Di molê xwe do. Ti sibê robî ti robî te rîçik xulibandî yek saet şeş in. Ti rind zonê bi kê re rûniştî ew çi bîstî. Bes yek hot rûçik xulibandî ême e pir kê keşif dikim ê pir cem e di kenîsê de ême e olan keşif dikim. Olan gi ji me yekî tijî bibe tovilê ono çava ro çe dike. Berî giyo qehwe ji xwe tenê ro tînê. Olan bes rûyê qehwe ji xwe tenê ronî zoni bi xêribî. Rûyê ji me giyo ro tînê olan bi kûn dergîstê gêndi jê rozî ye, opî gêndi bovik dinê gî jê rozî ye. Meselen em îsal tînin. Bes dixê qehwe bi tenê onî û çî derkê ono xêlibî ye. Anthony tu jî waye. Bes em ez bi kê re rûniştim û em gî wane, nemûzec in em. Bila Hemûdê dixê dergîstî we bidiyo gulê vê ro de noke. Em gî we bîn, terkîbê me çi dibe? Şûrik xoş, şûrik xoş ne dibe borê diloyê çi ye? Na? Okey. Şûrik xoş gi Xwedê bi te re bike rûyê te gî ê were xeyrandin. Ti sibê robê mezmûrkê bixwînê, eyetkê bixwînê, elonkê ser heyatê xwe. Elonkê, ono kî eyetkê bixwînê ji kitabê pîroz, tê xwe tecîh kê, tê xwe şehen kê, tê xwe teşrîc kê. Lê ez çûyim şixul, wî got, ser rêkê ti derê yekî mokîne şikand ser te, ya heywan ya himar, poşê yekî din hat, eksî sêr hat, yekî din hat ji te re zemîr kir. Ti heta çûyî şixul çend tişt ketin heyatê te? Tu çûyî şixul te ewel yek dî tu ji vir norê. Şexîlî te bi kûn fiqere çûçik e, qet tiştik nekirî tu hêrsî xwe gîl serî wê şexîlî derdixî. Li me li me webîye li me webîye bi qoserî me xorî em den dikin. Xêr e lano jinikê te xêle kir ku şîvê pere şîvê bêle û tu derke xudanî îştîrakê hot û tu derke yekî din tu dî û toliyê tu gî şixul tu tiji bûye. Tu çû ero la ez çi zanim ez çûme tu bi dest lepo den dike. Ya me ez û birokî xwe Hemûdê reş rast ez ji xwe sotine bi dest lepo den dikin. Te xêr e yowoşo. Tu bi kê re rûnişt? Xilwê te çû bî? Tu bi kê re deng kir sibê? Te çitil nû ternîm 20? Te çitil ayet 20? Te gû çi sibê? Te gû sabah el xêr ya Rab? Me gû selametiyê didê di ortê dexit irşad didê ki manê tu qeraro bibê. Xilwê irşad didê te manê tu qerar bibê. Ez kê qerarê bibim ez nizanim herim ez nizanim nerim. Ez kê qerarê bibim erê lê no. Qerar in ken qîzik wele şebob. Ez kê bizewcim lê nezewcim. Ez kê bisêfrim lê ne. Qerar tune ye. Bes doxê tu xilwê bibê. Di xilwê de tu çi nas dikê? Ez ji te re weldim. Tu dibê ji aîlê mirşedkî te hebe. Yekî di xilwê de mezinê te çêdibe. Yekî mezin di heyatê te de. Birokî mezin, bavik. Ême em gî mujtemeyî me ji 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 bavka em birîn bînin. Bavkê di me û em jî noka bavik in, em jî qiçkê xwe birîn dikin. Di xilwê de ez dixwazim hûna mujtemekî em mujtemekî mesîhî li gor şûrê Xwedê mezin bibin. Di xilwê de eleqe çêdibe. Dibe bavik. Wê îştê di kitabê pêroz bi me re di Rûmiyê de dibe çi? Dibe her yekî, dibe selîkûn bi rûh û selîkûn bi cesed. Di 8 tu bixwînê. Her îshahê 8 bixwîn tê xwe nas ke. Hewiyakê dide me. Di xilwê de ez nebîm ebid. Ez têm cem bavkî xwe rû dinim, ez dibêm bav û hir û cem ona heye. Hir û ez kê ona bikim, tu dibê çi? Pir muhim e, ne bes ez deng kim. Pir muhim e ez bibîsim jî. Xwe me bi'elim ئێمە نۆکۆ مەسەن وەختێک معەیەن هەیە ئەز سبێ ڕۆ دەبم یۆ هیڤۆری ئە بەعەلمم لەو پێنج دەقەیە لەو د دەقەیە لەو مەسەن بەر بەحرێیە ئەو دەرکێیە ڕەقەمێ دە و پێنج تێ ب هەشتێ هەزۆری هەرێ بەر بەحرێ ڕوینێ نۆڤ دەستی خودێ دا نە تەلەفین بتارۆ نە تشتک بتارۆ ئەهۆتمە چ ببم ئەهۆتمە دانکم. خلوێ ببە عەلاقە بۆفکی خوا عەزمێ ڕۆ. ئێمە حەتۆنۆکۆ کلۆمە کایە تمی ئەدبارۆ ددێگرم دبێ خێرتە دێگە دبێم ئەجڤێ کلۆمێ تمی یەسوع ڕۆ دبێم م بیرێ تا کری ئەز دخۆزم وارم جەم تا ئۆرتخ بەس ئەبتا دفکرم خێرە ئەدخۆزم ئەشتا بۆ نیزیک بم چ هایەت حەیاتێ دا ئەچیم سێفریم م کوریا دیم م ئۆرۆپا دیم م گدار دیم. حەتۆنۆکۆ ئەیەکجۆرە دبێم یارەب رحلۆک جەم تە تنە ئەوارم عەزمێن چاروۆ شیندۆ تمە بفتلینێ مەعنایا هین خەلکێ تەبشیر کم ئۆرتخ ئەگیشتمە وێ مەرحەلێ خێر ئەدبێم یارەب م پر دەردین بەس ئۆنۆ تشتی ئۆنۆ تە تێر بکێ ئرتیوا ئرتیوا تێ بیرێ من ئۆنۆ تە جۆرۆ تشت ڤخۆری ڤخۆری گوتی ئۆنۆ تە کەسەرک کشۆندی. یاش ئەوە تی بکم ئەزۆرم نۆکۆن کۆ ڕوژە گڕتی بدزە خەبەر نانێ تێ بیرێ مە هیڤۆرکێ ئەو جۆرکێ کی جۆرە چی گوندۆ گوندۆ ئەمگیر گوند مازن بینە ئێ تاوری خۆش خۆلتیکک تە هەبێ بکون پشتێ خۆ قەمبیرۆنۆ عەمەر وەرە ت ت ڕند زۆنە ئەچێرکێ دکم عەمەر لانۆ عەمەر مەعنێ نۆکۆ وەنێ ئەنۆ خۆلتیکێ گلو وەرێ ئۆنۆ کوڤکێ دینێ دەستی مە و تژی دەولێ بوشکە دەولێ دەولێ ئۆنۆ ئێوە خۆلتی ک مە تێر ڤەر ناخۆر دەولێ ڕەش لسەر کوڤکێ چالقی ت ئۆڤێ ڤەخێ واو چ ئۆڤە ئۆڤێ بیرێ گوندی مە مە چۆنی بیرێوە ئەمگی تی بینە نۆکۆ گیم غازیە خۆ دادە قەرسینن. دەبێ تا تێر بکێ تا تێر بکێ کتۆبێ پێروز دەبێ هەدەفێ مە تا تێر بکم وەیشتێ ئەحەبە ئەم دبینن دەروم یەدۆ دەبێ چ؟ السالکون بالروح والسالکون بالجسد هەونۆ قچکێ خودێنە. سالکون بالروح هەونۆ قچکێ خودێنە. گەمان روم یێڤاکن هەدەفێ مش خلوێ ئەو خۆستاکێ خودێش خلوێ من و تە حەیشت تە هارێ بخوینێ و تە هار مۆل گی بخوین ئەزێنۆکۆ چەند ئایەتۆشتار بخوینم دەبێ داو پێنج دۆ دەبێ ئۆرتۆخ لم تنالوا روح العبودية يعيدكم الى الخوف بل نلتم روح البنوة به نصرخ ابا ابانا فالروح نفسه يشهد مع ارواحنا اننا اولاد الله دە رێکێ خلوێ دۆ ئەزۆنم ئەلۆێ کێمە ئەب کێرۆ روی درم ئە وەختێ خۆ بکێرۆ دەربەز دکم دە ئەفەسۆس ددە دۆ دیسۆ چێرێ چ دبێ؟ دیسۆ چێرێ هەوییە دبێ چێرێ نفیسک عەجەر چێرێ ئۆرتۆخ وینزۆنن د مۆلۆ دۆ دێک بۆفکێ ما رە ئێمە نادبرن ئەم برین بینە ئە دیسۆ هینم بیرێ وا و بیرێ خۆ ئەم برین بین دێک بۆفکێ ما رە ئێمە نابرن ما رە ناگوتن خەلۆس تکێ تختر بێ بۆ تختر بێ تکێ مهند تکێ قوندرجی بشوغلێ خەلۆس خۆلیتا قوندرجیە تکێ ژی وابێ مۆکینێسە تکێ ژی مۆکی خەلۆس ما قەرۆر کرد نەب کێفی تایە تکێ ڤۆیی بکێ تکێ بکێ تا ناکرد نۆماشێ غێری ڤی تنایە لۆیی خۆل تکێ تایە غەسبن عەنی خۆ تکێ بکێ لۆیی ماتێ تایە تکێ غەس و دیە چتل سەقافەتێ یانێ لوغەتێ حیوار تنایە گە ئەم هاتین جەم خودێ مەدی خودێ بمەرۆ دەن دکێ ئەو ئەم ناو دەستی خودێ دە ڕویدن ئەم نەعەلمینە. وێشتە ئەم سادمینە خودێ بمارو دانکێ خودێ بەس بە پێخەمبەر رو دانکێ بمارو دانۆکێ ئەمە خۆ ئینسان وێ پێخەمبەریت دبێ حەفۆدا هەبۆنە وێ چۆنی ئێ هاوژی حەفۆدا کرۆنۆ هاوژی دچی کابینێ هاوژی بخۆدا ئاو دکرد چوچک بی وێنێ وەکی من و تابی ژ من و تاڤۆ ناچێتر بی وەیشتێ ڤێ سەقەفەتێ بشکینن ترس هەونۆ مەعسومینن نۆ نۆ وا نۆبێ هاوژی ئینسۆن بین کاتن خەتیێ وەیشتێ بەس توبە کرن. Û fitilîn elaqek dûxre bi Xwedê re çêbî. Xweka me birokê me, Mesîh rêk ji min û te re vekir, ge bi me re bibe, wîn jî konin bi qiçkê Xwedê bin. Doxê wîn îman kin, doxê wîn bawer kin, tu jî qiçkê Xwedê ye. Hewiyê te jî heye. Tu jî konê ji aîlê bê. Ji Efesos do di du dew nehe dibê çi? Wîn aîlet Allah ne. Wîn aîlê ne. Aîlê rayê te dibê. Te re dibê tu kê çi bikê. Te nebîst em aîlok in bes yekî 20. Kî bazî? Îbrahîm bazî. Aîlok e. Yimkin kesik netê bes tu were îşî min bi kesî tune were tu di nav destî gende de rûne. Wê îştê di Efesos do seke dibê çi? Îzen lestum ğureba ve ecanib ba'del an bel entum re'iyye ma'al qiddîsîn ve a'da fî aîlet Allah. Waw! Xilwê çi didê me? Hewiyek ecer didê me. Xilwê çi didê me? Ji min re hewl didê ino ez ciz'ek ji aîlê Xwedê me. Ez ciz'ek im ji aîlê Xwedê. Xoka me birokê me. Qîzê te û loyî te ciz'ek ji aîlê te? Erê. Nozê wan li te dibe? Erê. Nozê min jî li Xwedê dibe. Xwedê dibe bes kes, yanî kes wê wê hewiyê xwe nabe. Wê qîmetê xwe nizanê. Hir û tikê qerar ke tu bi kê re rû dinê. Tu wextê xwe bi çi re derbas dikê. Ne mesele ez pir bixwînim û ez pir şada bibim û ez pir herim. No no no. Mesele ez wextê xwe çû derbas dikim. O xokê me xericî lew dixwin xericî. Milo dihe şada bibe. Meşî. Bes ge eleqê gende bi Xwedê re ne rind be, milo timî şada bibe, mîsal. Bes ge dixê bi Xwedê re rûnê tilqaîyen hew jî û eye yek min jî bir. Okey. Bes çi fêde li min kir ge eleqê min bi Xwedê re tune. Ge ez ne dûxre bim bi Xwedê re. Ge ez sibê vê re de nekim nebim sebah el xêr. Ez vê re nebim bîrê te kiriye ez ji te hez dikim. Ge ez vê re nebim milo novî te bilind bibe pîroz bibe di heyatê min de. Fêde çi ye? Merîkî me heye wano dejwê ye no em vanê vanê tinehî gî pê Xwedê dikevin. No ku seqafetik heye dibe wanê tinehî wanê pê pê Xwedê dikevin. Xêr kesî xwe tune ne toliyê bi çi digirin? Bi Xwedê digirin. Birokî me Anthony Sadimond vê re got min filan xelas kirî min filan xelas kirî min filan xelas kirî. Hew jî xwe xwarî kê qeçkê xwe bişînê derkê. Anthony vê re got, Ge ez şoda giya bibim û eleqê me bi Yesû re tune, ez kê şoda çûk im. Wow! Ge eleqê me vê re tune. Û ez ez ehle murenê min û ehle dengî me heye. Û şexsiyê min makine. Ez kê çûk im. Ge eleqê me bi Xwedê re tune. Xwe fehs ke. Hir û hedefê me ino hedef ji vê rîsaleyê ino Di ortê tengosîyo de em zanin hefteyê gî rûyê Ehedê hinek tên, rûyê Ehedê tên û hinek tên Şebîbê û hinek tên Seyîdetê û hinek tên Eşbelo û hinek tên Çorşemê. Bes tu wextê xwe din bi kîjan museselî derbas dikê? Ji duho de duha Meryo min pirs kirî, Qesîs tu kîjan museselî mutebea dikê îno ke hetano ku ne yekê? Wone eno ê û tu kê kîjan museselî mutabaa ke înon ke ez nizamî min tiştekî sêr nekir. No ko di îctîmaî hev rind e hev rind e. Min re wa mebe. Wextê xwe em gî derbas dikin sibê pirik nehatên îctîmaî kenîsê xêr e me xew kiribî heta saet yekê nizam me li kîjan museselî sêr dikir. Yanî heta eqîdê xwe natabqînin. Eqîdê xwe natabqînin. Wê jî heba kitabê pêrûz ber min te de elmînê em werin aîlê Xwedê bin. Em werin aîlê Xwedê bin. Di Galatiyê 3 de. Dîsa 3 26. فإنكم جميعا أبناء الله بالإيمان بالمسيح يسوع. يعني هويك عجر دي من وتابو. خلوة المدمينة سسي غلاطية سي 26 هويك عجر لأنكم جميعا الذين تعمدتم في المسيح قد لبستم المسيح قد لبستم المسيح مسيح ده حياتي مده هاي سري إشارة دغي أريك قدكم الشغلي من لمرض بين هوا نصابة هوا حرامي هوا فراكة هوا بدروچكاية. Xelk çû, tu çû li xwe dinerê. Yanê ge ez çûm pîşe weyî ez çê kirime. Rûkê ji rûa. Ez kê vê re bibêm çi? Min wextê xwe bi çi derbas dikir? Min digot çi? Xelkê ser min digot çi? Nesab, heramî, virrak, serjinikî. Kê ser te bibên çi, ser min bibên çi? Xwe fehes ke. Yuhenna hedef ji xilwê Rîsaleyê Yuhenna ji me re hewl dide. Dîso sisê. Ayet yek. Yuhenna yek. Rîsaleyê Yuhenna yek. Dibe binirin çi til hezkirin Xwedê ji te hez kir. Ehebbena bihi l-ab heta sirna nud'a ewlad Allah ve nehnu ewladehu haqqan. Welakin bima enne ehlel alem la ya'rifun Allah fehum la ya'rifunena. Dixê xilwê hebe, dixê eleqê min bi Xwedê re hebe, xelk ortix daî tine bibe tu kî yî ne kî yî. Mucerred te bibînin zonin tu loyê kê yî. Tu ji kîjan bîê hotî, tu ji kîjan seqafetê hotî. Gi min dibînin hîn ez nasob im, hîn ez virak im, hîn ez dizek im, hîn ez ser xosiyê xwe den dikim, hîn ez ser bîkê xwe den dikim, hîn, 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 ê ez kê hîn nizom çi bikim, xoko min, birokê min, xwe fehes ke. Xwe fehes ke. Kitavê pêrûz dibê çi? Dibê qiçkê alemê gi we hîn nos nakin, hîn em wekî wan dibin, hîn em teşbîh wan dibin. Bes dibê gi zonîn wîn qiçkê Xwedê ne, zonibi. Ino tu mumeyez e. Tu mumeyez e tu her tiştkî tu. Ne bes we ji xwe re temam bike. Dibê ayet dehe. Îzen haza huwel miqyas ellezî numeyez bihî beyne ewlad Allah we ewlad îblîs. Men la yumaris es-selah fehuwe leyse min Allah. Kezalike men la yuhib axah fehazihil wesîye sem'etumuha minnî minzul bidaye hiye en Yuhib ba'dana ba'dan. Dibe heva miqyasek e. Miqyas e, wîn xêr anakî henûnin ser hev, xêr wîn henûn e, xêr wîn ji hevde hez dikin. Xilwê çi dike? Xilwê dê lê ez ji birokî xwe re li mêkim, ez ji xakê xwe. Xilwê dê lê ez bibêm ya Reb tu vê sibê çi dixwazî ez ji kê re li mêkim? Xilwê dê lê ez hir û ne bes ji xizmetî xwe re li mêkim nav destî xwe. Ya Reb, xizmetî irseliyê di nav destî te de ye û xizmetê din îşî min pê tine. No ya Reb, xilwê dê lê ez ji qiçko re li mêkim, îstiqbalê re li mêkim, ji kenîsê din re li mêkim. Xilwê dê lê ez bi xwe nefikirim. Eleqê min bi Xwedê re ya Reb, vê kenîsê bereket ke û vê kenîsê û vê şexsî bereket ke û voyî pîroz bike û voyî ya Reb bilind bike û voyî çêke û voyî tehrîr ke û voyî şîfa ke. Xilwê dê lê tu teşbîh Xwedê bibê. Di hezkirinê de. Axir car tu bi Xwedê re rûnişt î tu çêkirî. Sibê bî lê îvarê bî lê ne wextekê bî. Tu zanê di xilwê de weyî xeber bi me re dibe ne mişkile ye. Ser Facebook Ewlad Allah nentemi ila al-aile naiş fi alaqa heqîqîye ma'a al-ab al-semawî. Xilwê dê lê vê tiştno di heyatê te de hebin. Ê yekê, di ortê herbê û muwacehata de, di ortê mişkila de quwetê didê te. Selametiyê didê te û rêkê ji te re hewl didê. Xilwê dê lê tu zanibê tu qiçkê Xwedê yê, tu ji aîlê Xwedê yê, tu elaqek heqîqî diîşê vê re. Sêpsî û li te dimînê. Min ê xwe temam kir, min xelos kir. Ji vir hodo pir cara hene dibên Antony bikun aşiqî yekê bîye meselan mîsal seke çiqas rindike wanê di Almanya şebî me rindike no ko gîye dergîstî be ok Antony ho ceme qesîs ji min re li mêke ê qîzik bi min nerazî ye û xudanê me sual Antony çi wext te ji xwe re li mê kir çi wext tu di nav destî xwedê de rûnişt îhtîyac heye Were were ustoz nûsî telefînê. Were. Anthony Robbie qerar kir qerar kir bi Xwedê re rûnê û nesîhe bîst. Ustoz diye li camia heye û. Îhtîyac heye û aşiq e û dergîstê gende heye û meselen meselen mîsal te xêr e tovilê ê ji min re li mêke bes wî nebîst çi ey ez zanim ortix netê cem e tu zanê xêr e pêş de zanê bi qesîsê bibê te çi wext li mê kir ê min li mê nekirî ê çi wext te ji xwe re li mê kir wê çanî û waqiî te yê were gewrîn tê waqiî xwe bigewrînî. Doxê tu di nav destî Xwedê de rûnê, tê waqi'ê xwe bigewrînî, tê heyatê xwe bigewrînî, ne ez. Ez jî însan im, hema biqurçmîn. Ay! Heh! Ez jî însan im wekî ez nikarim tiştik bikim. Tu kê bixeyrînê, ne ez. Eleqê te bi Xwedê re ê waqi'ê te bigewrê û aîlê te bigewrê û qiçkê te bigewrê. Ne ez. Ez ne Superman im. Rihî pêrûz tenê konê. Doxê tu vê re rûbirû rûnê û tu dilî xwe jê re veke û ne tu pit pit kê bibî jî. Yek car em mêrî min çênabe ya Reb mêrî min çêke nizam qiçkê min çêke no û yala bi xatirê te ê bes bî dehe sal tu tê kenîsê wê mewala ye. Şirîtê bixeyrîn biqulbîn şirîtê xêrî wê kilamê tune ye. Qiçkê min çênabin, kurmancê me çênabin, nizam çi nabin, nizam çi xêr e orta xwe wedî ye le'no tu vê re rû neniştî. Seke du şeva bi rindik hene. Kara bin em pê bisekinin. Xwe fehes kin. Her kesek ji me. Xwe fehes kin û kî vê sibê. Deqokê bibe û kî didiyo bibe li min maner. Te vê sibê xeyo te ji bîr kir tu bi Xwedê re bibê sebah el xêr. Yimkîn noko mobînê te wî do. Ê li me sêr dikin jî. Yimkîn gu bes a bi Ewropa re gînim îşî me rind bibe, bes a filon derê gînim îşî me rind bibe. Bes a filonî bibînim îşî me yê rind bibe. Nizanim pir cara xak birakê me heta dixê dibê bes em qesîs niyad bibîn ez dibêm ê te dî ê çi tişt era her xwedî xwe bibîn yarim wela înan ke fêdey nakim bes qesîs niyad zanibe mewduê me înan ke qesîs niyad wekî te ye tiştik nake ne tarazan e û ne superman e bibas cem wî bibas cem wî. Çunke hew ê te bibîse. Bes dixwe tu çû cem wî muhawele ke bi wê zimanî xwe kone be. Xilwê ino ewa re me bibêm ya Rab. Êlîye Xwedê vê re got. Êlîye didê ser hevdi çiketê do ecebê Îzabêl çend esker şandine, rêkê me girtine, kê me çi bikê, çû werim kuştin, çi til daxit ser me heye, ecebê kê çû bibê, Jin kê min kê çû bibe, qiçkê min kê çû bibin, ez kê çû bibim? Toliyê Xwedê vê ro got, Êliya, tu li vir çi dikî? Hir û yimkên di heyatê te de pir tişt hene. Te hîn jê re îtîraf nekirî, xoka min birokê min xwe fehes ke. Dilî xwe fehes ke. Tu cih dilî xwe fehes ke. Gi îlah e, gi gad e, gi Reb el îlah e, gi Yehwa ye, gi çi. Te bi kê her û Yesû el Mesîh hat. Bes e ono kî berî ez temam bikim. Heftî çûnî ew ê berî wê em li Helebîn. Şexsek heye her min dibînê muhawele dike min istifzaz ke. Timî dibê ê we û wîn. Min got du siwalo ez çûm cem wan min vêro min got du siwalo. Tu dibê ê we ê me okê dibînê nokol ku ye dibînê hisê xwe nekir dibîsê xweş e Yanê li gor mu'teqedê te ê me dibînê û dibîsê û xweş e? Gul xwe no. Min got tu dibê çi? Tu bibê no, tu kitabê xwe ne dûxre derdixê. Tu bibê erê mişkileyê ji te re. Gul xwe no. Min got tu xêr cobê no dê. Got erê dibînê û dibîsê. Ê min got ez pê wî ketime. Qenebkê dibîsê, dibînê, ne kwîr e. Û qenebkê bi kurmancî jî zanê. Lê tu? Goya xeya hedîs bi te re çênabe. Min got tu tê cem yekî mirî û tu vê re rû dinê. Bes Mesîh xweş dibîsê. û dibînê û bi te dihesê. Ferq hewa. Em ne pê çû dest xwe kirî ela me werin cem me. Yala xesan enî xwe. Wîn kê vê meyê ano bikin. Wîn kê vê meyê nizam çi bikin. No no no. Bi destî xwe ji me re vekir. Wê ji te hirwano kî çavê xwe domrîn bibe ya Reb Yesûa te spas dikim. Lano te rêk vekir. Lano tu dibîsê. Lano tu dibînê. Lano ez dixwazim nav destê te de rûnim heyatê me bixeyrîn heyatê me bixeyrîn. Ji xwe re li mêke bibe ya Reb heyatê me bixeyrîn. Fikrê me bigewir. Mesele ne mansê be ez di kenîsê de bibim, ew leqa bike ez di kenîsê de bibim, ew xizmeteke bi navî min bê. No no ya Reb ez di nav destî te de rûnim. Ino hev însana eleqê xwe heqîqî ye bi Xwedê re. Hev însana sadiq e bi Xwedê re, doxrî ye bi Xwedê re. Hev însana emîn e bi Xwedê re. Hev însano sibê ro dibê çavê xwe vedike venoke Xwedê nas dike. Hev însano pê yekî xweş ketî û dibîsê û dibînê. Her û ka em destê hevdi bigirin bibên ya Reb her û miletî me xelos bibê miletî me wextê bi te re derbas ke wextê wextê hezkirinê bi te re derbas ke wextê selometiyê gi ket tengî û bibazê cem te. Fereliqiyê do bibazê cem te. Çobînekê do bibazê cem te. Di hezkirinê do bibazê cem te. Di her tiştkî do bibazê cem te. Ya Reb ez te spas dikim, ez te spas dikim, ez te spas dikim. Ya Reb ez te spas dikim ser hezkirinê te, ez te spas dikim ser nemetî te. Xweka me, birokê me, bibaz cem Xwedê doxê te te şobînek heye, doxê tiştkî rind di heyatê te de çêbî. Bibaze wî şikir ke, bibaze bibê Ya Reb ez te spas dikim ser vê nemetî. Gayetê me ez te razîkirin bidim, gayetê min ez te şakirin bidim, gayetê min eleqê min bi te re hebe, gayetê me ez bi te re bimeşim, gayetê me ez bi te re deng kim, gayetê me ez dilî xwe ji te re vekim û tu dilî xwe ji min re vekî. Her wanokî vê sibê em mê dikin miletî me Kurd li çar parçe Kurdistan ya Reb xem û qiswetê gênde ya Reb te razîkirin bidin û nêzîk bin ji dilî te de. Nêzîk bin ji dilî te de. Ji min de dest pê bike wek Bûlos got Ibda fîya ena ya Reb. Ibda fîya ena, ibda fîya ena, ibda fîya ena. Ez gunehkar im ya Reb û hur û ez dixwazim rêkê rast nas kim. Ez dixwazim bi te re bimeşim. Heyatê min bigewir, bibe ya Reb li min wer rehmê. Ez gunehkar im. Ez muhtac im rêkê zonibim. Ez di nav destî te de rûnim. Heyatê me bixeyrîn, dilî me bixeyrîn. Tu bilind bibê, tu pîroz bibê. Bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz şebî Xwedê dibê. Emîn, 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 emîn. Di eqaîda giya de Xwedêk heye û tu jî ebd i. Tu jî ebd i. Ebd i, mezlûl i.